Mînaka wê jî em weke xebatkarên ziman di hindir dibistanan de zehmetiyên ku em tê de dikişînin wekî nehatina pirtûka an jî di herî dawî de madaya sotemenî an jî em bêjin mazot. Ev tişt gelek em bêjin zehmetî bi me re derbas dibin di hindir dibistanan de. Dibistanên ku di hindir taxê de 13 dibistan di hindir taxê de hene. Ji wan çar ên rêveberiyên hevbeş in, ên din jî em bêjin hevbeş in di navbera me û wan de minhacê ku tê de tê meşandin minhacê hikûmeta demkî ye. Xwendekar an jî em bêjin hejmara xwendekaran 21,600 xwendekar e. Lê piştî hatina zivistanê hejmar her ku çû ber bi kêmbûnê ve çû. Ev tişt jî ji bo rewşên kîşewerî û rewşên ku em tê re derbas dibin û li ser hemî taxê tê meşandin. Zehmetiyên ku em bi rû bi rû tê de dimînin weke me got nehatina xwendekaran, xwendekar ji waneyên xwe qut dibin. Ev tişt jî dihêle xwendekar ji xwendina xwe bêpar bimînin an jî em bêjin bandorî ser xwendekaran dike ku asta wan ber bi paş ve biçe. Rewşa şagirta piranî yanê ji dest vê qutkirinê mazotê ku li ser taxê hatiye çêkirin, vê dûrpêçê li ser taxê hatiye çêkirin, yanê şagirt giştî li ser bandor li ser şagirta dikin. Yanê rojane şagirtê me li dibistanê qut dibin. Çima qut dibin? Ji ber ku rewşê sermayê ye û nexweşiyê vê nexweşiyê derketî, vê vîrusa derketî ev jî piranî şagirta bandor kiriye. Em dixwazin vê dûrpêça yanê were rokirin yanê rêk giştî werin vekirin ji ber ku ev rewşekî rewşek sermayê û rewşek dijwar li ser me hemiyan hatiye çêkirin.